Îcar di dema Hîrodês padîşah de, çaxê Îsa li Beytlehma Cihûstanê çêbû, ji rojhilat stêrnas hatin Orşelîmê û pirsîn, Ka padîşahê Cihûyan ê ku çêbûye li ku derê ye? Me li rojhilat stêra wî dît û em hatin ku em biperizin wî. Gava ku Hîrodês padîşah ev yek bihîst, ew û hemû Orşelîm jî pê re bizdiya. Wî hemû serekên kahînan û şerîetzan hevdu civandin û ji wan pirsî ka Mesîh wê li ku derê çêbe. Wan jê re got, Li Beytlehma Cihûstanê, çimkî bi destê pêxember weha hatiye nivîsîn. Û tu ey Beytlehma li welatê Cihûda, tu di nav serdarên Cihûda de bi ti awayî ne ya herî kêm î. Çimkî ew serdarê ku şivantiya gelê min ê Îsraêl bike wê ji te derkeve û derketina wî ji demê berê ji rojên bêdestpêk ve ye. Li ser vê yekê Hîrûdês bi dizî gazî stêrnasan kir û ji wan qenc hîn bû ku stêr kengê xuya bûye. Di pay de wî ew şandin Beytlehmê û ji wan re got, Herin û qenc li zarok bigerin. Gava ku we ew dît haya min pê bixin da ku ez jî bêm û biperizim wî. Piştî ku wan guhdariya padîşah kir ew ketin riya xwe, ew stêra ku li rojhilat dîtibûn pêşiya wan çû heta li ser cihê ku zarok lê bû rawesta. Gava ku wan jî stêr dît bi şahiyeke mezin dilgeş bû. Ew ketin malê û zarok bi diya wî Meryem re dîtin. Çûn ser çûkan û perizîn wî. Sindoqa xwe ya xezînê vekirin û diyariyên ji zêr, cewîşîrîn û mûrê pêşkêşî wî kirin. Piştî ku di xewnê de hatin tembîhkirin ku venegerin ba Hîrûdês, ew di riyeke din re çûn welatê xwe.